برپرسê desta rêveberiya Polîtbîroya Yekîtiya Niştimanî Kurdistanê Mela Bextiyar ragihand ku karê satek mezin wê rû bide li Kurdistana Sûriyê piştî vekşandina hêzên Amerîkî ji Sûriyeyê û eşkere kir ku wan herdem banga yekrêzî li PYD kirin lê guh nedan wan. Di hevdîtinekî televizyonî de Mela Bextiyar diyar kir ku pêşeroja Kurdistana Sûriyê di metirsiyê de piştî vekşandina Amerîka ji Sûriyê û eşkere kir ku gereke Serokê Amerîka ev biryar nestandiba. Bextiyar berdewam kir û got me gelek caran banga yekrêzî û çareserkirina kêşiyan di navbera PYD û partiyên din de kirin lê mixabin em bi ser neketin. Tevî ku herdem me ji wan re diyar kir ku rêveberiya yekîalayê û avakirina îdeolojiyekî taybet û bilindkirina al û wêneyên taybet bi aliyekî siyasî bi ser nakeve. Mela Bextiyar serbar kir û got beramber gotinên me ji PYD re wan gelek caran axaftînên û şîretên me piştguh dixistin û gelek caran guhê xwe nedan me jî. Derbarê pêşeroja Kurdistana Sûriyê Mela Bextiyar diyar kir ku ez bawer nakim ku pêşeroja Kurdistana Sûriyê wekû ya Herêma Kurdistanê bi tevî ku ez hêvî dikim ku lo bibe. Lê eger Rusya û Fransa û Almanya piştgiriya projeyekî nû kirin û danûstandinên Cinêvê hate ektîvkirin, wî demê de ez dibêjim belkî xwe ji karîsetê biparêzin. Derbarê serdana berpirsên PYD ji Fransa re Mela Bextiyar diyar kir û got ku birêya Fransa û Rusya xwedan rolekî giring e li Sûriyê. Her wiha Îran jî rolek wê heye û bila em ji bîr nekin Iraq jî dikare rolek bileyze pêwîst e peywendiyê bi hemî aliyan re bike. Mela Bextiyar diyar kir ku Partî Demokratîk Kurdistan û Yekîtî Niştimanî Kurdistan jî dikarin rolekî bileyzin di pêşeroja Kurdistana Sûriyê de ku bi gotina Serok Mesûd Barzanî daxuyaniyek xemxwarî bilav kir û li gorî zanyariyên me ew li ser çareserkirina rewşê dixebite û eşkere kir ku wan jî ji aliyê xwe ve wekû Yekîtî Niştimanî Kurdistanê daxuyaniyek bilav kirin û kar li ser çareserkirina rewşê dikin. Di dawiya axaftina xwe de Mela Bextiyar ragihand ku pêwîst e hemû partiyên Herêma Kurdistanê daxuyaniyên belav bikin tê de banga çareseriya siyasî li Kurdistana Sûriyê bikin. Piştre şandek hevbeş ji Herêma Kurdistanê were pêkanîn û seredana welatên cîhanê û deverê bike. Ji bo diyarkirina helwesta wan û te kes kir ku Serok Barzanî dikare bi rolekî mezin rabe ji bo pêkanîna vê şandê û pêkanîna hemî civînan li Hewlêrê û diyar kir ku pêwîst e hemî alî alîkariya wî bikin vê yekê de.